رخستنا مافê mirovan li Efrînê daxuyaniyek belav kir û têde got ku Girûpeke çekdar ji grûpên ku li Efrînê dimînin, welatiyên hejmarek gundên Kurdan ji gundên wan derdixe û mal û milkên wan talan dike. Duê daxuyaniyê de hatiye ku serkirdeyê grûpa bi navê Lîwaya Xalid bin Elwelîd ku yek ji Lîwaya Feyleq Şam e, welatiyên hejmarek gundên Efrînê ji gundên wan derdixe û mal û milkên wan talan dike. Ew gundên ku duê daxuyaniyê de hatine, gundê navçeya Raco ne, ew jî gundên Meydan Ekbesê û Qerebaya û Firfirkê û Xerabê Silûk, herwiha berhemê werzê wan yên çandiniyê didize. Serbarî hevrêziya wan li gel berpirsekî leşkerî yê heman kertê bi navê Raed Hîşam yê naskirî bi navê Ebu Abdo li nêzîkî sînorê Tirkiye yê nêzîkî bajarokê Meydan Ekbes ji bo revandina welatiyên Kurd bi tometa tevlêbûna PKK û standina qurbanî an beramberekî pere piştî demekê ji lêdan û işkencedanê beramber serbestberdana wan. Herwiha ew Raed karê qaçaxçiya mirovan dike ku welatiyan beramberî bireke mezin ji pere ji bo dervey deverê derdixe, ku ji wan jî ew 11 kesên ku di rûbar de bin av bibûn di rêkefta 24 heyva heftan ya vê salê. Heman daxuyaniyê serbar kir ku bi hatina werzê zeytûnan ew grûp hemû hewlên xwe bi kar tînin ji bo çinîna berhemê zeviyên welatiyan û talankirina wî ku hindek car wê yekê bi gefa çekan dikin. Grûpên çekdar taneha bi dehan tawan kirine, derheqî welatiyan li Efrînê û gundewarê wê ji revandin û işkencedan, serbarî dizî û talankirinê û şewtandina berhemê çandiniyê û daristanan û desteserkirina mal û milkên welatiyan û têkdan û diziya şûnwaran.